Bûyerên ku vê dimahekê li Sûriyê çêbûn, taybet meseleya hilbijartina, ev bûyerên emnî yên ku li navçeyên cuda yên li Sûriyê çêdibin, gotûbêjên Rêveberiya Xweser, bila bêjim desthilata Kurdî li gel hikûmeta Sûriyê nûke çi ast dane. Ev rûke li gel rawêjkarê Wezîrê Derve yê Sûriyê Birêz Necîb Xedban mêvanê me ye. Dê gotûbêjeka kurt li ser evan mijaran bikin. Birêz Necîb, hîn bi xêr bihên bo Tora Medyayê ya Rûdaw. Spas ji bo vê mêvandariyê. Xweşhal bûm. Bila li proseya hilbijartinan dest pê bikin ku li vê dimayekê li Sûriyê hat encamdan. Hewa çawa ev proseye dît hîn çawa telsengîn in? Ya rast ev zincîreyek bû ku ji çend xelekan pêk dihat. Destpêkê bi gotûbêja nîştîmanî dest pê kir ku bûye sedema ragihandina destûrê. Beşek ji vê ragihandina destûrê ev bû ku Desthilateke ya sedananê di qonaxa veguhestinê de hebe. Astengiya mezin bo Sûriyê ev bû ku nîva gelê Sûriyê bi awayekê penaber û aware bûn nêzî 6.5 milyon, 7 milyon awareyên navxwe yên Sûriyê bûn. Hilbijartina rasterast di her rewşekê de gelek zehmet bû. Ji ber wê ev şêwaz li ser bingeha hilbijartina ne rasterast hate pêşniyazkirin. Li ser bingeha navçeyan nêzî 17,000 kesayetî ji kesayetiyên diyar û çalakvan û kesên diyar van cihan hatine hilbijartin bo ku komekan hilbijêrin ku desteyeka dengderan hebe. Piştî vê desteya dengderan nûnerên xwe hilbijêrin. Hejmara wan 140 kes dibe. Ev hejmar du li ser sêya vê Encûmena Yasadanînê ye. Piştre serok yek li ser sêyên din dikare bo vê yekê ji hinek pêkhateyan temam bike ku nûneratiya wan nebûye. Bi kurtî prose wiha bû. Me têbînî kir ku nûneratiya jinan û ya kemîneyan yan pêkhateyan lawaz e. Birêz Ehmed Şer'e dê evê nûneratiya wan ya kêm qerebû biket? Ev, ev tişt e ku em hêviyê ji bo dixwazin û li benda wê ne. Bêguman di qonaxa piştî hevrikiyan, dewletek ku deh salên şer derbas kirine, şerek ku bêhtir ji milyonek qurbanî hebûne, nîva gelê Sûriyê aware bûne. Li navçeya xwe me pêdivî bi vê yekê heye em çandekê çêkin ku xelk jinên hêja hilbijêrin. Ya rast, Di serdema opozîsyon û şorişê de nûnertiyekî zelal ya jinan di saziyên opozîsyonê de hebû. Tenê di hin saziyên opozîsyonê de bi kêmanî nûnerên 30 ji sedî ya jinan hatibûn pejirandin. Lê vê yekê pêdivî bi wê heye ku di qonaxa veguhestinê de hizreke kota hebe ku bîrokeya hejmareke diyarîkirî be, ji ber ku bi temamî zelal e ku bi vî awayî hatiye kirin. Ev mijar cîbicî nekirine. Sûriya take welat nîne, lê gelek ji welatên erebî mafê nûneretiya jinan hebûye. Mixabin heta jin jî deng nadin jinan. Ji ber vê careke din mijara kotaya jinan hate zêdekirin. Ez bawer im ku di qonaxa veguhestinê de em pêwîst e li ser wê yekê de zal bin. Hewa reja û kursî bo kotayan diyar kiriye? Yanî bi kêmanî behsa 20% hatiye kirin. Bo jinan yan bo pêkhateyan? Nexêr, tenê ji bo jinan. Bo jinan. Bêguman dihate çaverêkirin ku nûneretiya cografî ya pêkhateyan di vê mijarê de diyar bibe. Lê li vir jî weke min behs kir, ji ber ku gelek ji pêkhateyan ji ber awarebûna navxweyî li navçeyên xwe nemane, ji ber vê ev prose gelek bi başî birêve naçe. Lê gelek hander hebûn bo vê yekê ku desthilateke yasadananê hebe ku erkên yasadanîn û çavdêriyê cîbicî bike. Piştre tişta herî girîng ew e ku amadekarî bo destûrekê hertemî bê kirin. Dema ku hîn dibêjin qonaxa bihêt de mebesta hewa hilbijartinê bihêt yan jî vê qonaxa bihêt de bû destnîşankirina vê rêjeyê ji aliyê birêz Şer'e ve dê ew rêjeya wan kursiyan diyar bike. للسيد شرع بالنسبة للمقاعد اللي هو اللي راح يحددها. Ev rêje niha di destê wî de ye, ev jî rêjeya sê li ser yek e. Wate ew dikare wê yekê bike. Mebesta min 20 sadê ji vê sêyekê ye ji bo jinan. Ev, ev tişteyek ku hatiye pêşkêşkirin. Ez di gotûbêja di gel hin hevalan de ku di komîteya pêkhîner ya vê encûmenê de ne, min ji wan guhdar kiriye ku pêşbînî dikin ku rêje 20% be. Ji ber vê bi pêşbîniya min ev bi awayekê bi danînê têne tijîkirin. Mebest ev ye, şeş kursiyên ji bo jinan ku nûket hilbijartinan de bi dest ve înayne dê zêde bin. Ev, ev tiştek ku em hêviya wê dixwazin û pêşbîniya wê dikin. Baş e. Sê parêzgeh ji ber sedemên emnî hatine dîrêxistin, beşdarî nekirin di hilbijartina. Çareser bo van parêzgehan çi ye? Hilbijartin di qonaxa bihêt de li van cihan, li Swêda û Heseke û parêzgeha dî dê birêve çin? Bêguman, me hêvî dikir ku di heman demê de birêve biçe. Hewl hebû ji bo Reqa û ji bo Hesekê. Lê vê. yekê pêdivî bi pêşkeftinekê hebû di danûstanên li gel Hesedê de ku çêbibe. Lê ya rast ji nerîna me ve ev encûmena yasadanînê temam nabe eger nûnerên van sê parêzgehan jî tê de nebin. Derbarî wê yekê ku li Swêdayê çêbûye, kareke ku em gelekî pê têşin. Binpêkarî û serpêçî hebûne ku pêkhateyan bi taybetî dirûziyên Swêdayê naçar kirin ku hin helwêstên tund werbigirin û asta daxwaziyên xwe bilind bikin heta ku gihîşte vê yekê. Bêguman ev jî bi handana welatekî derekî ku Îsraîl e, daxwaza serxwebûnê bikin. Em di vê baweriyê de ne ku ev tişt nayê kirin. Em hêvî dikin ku demekê ku rewş hinekî aram bibe û dilê wan nerm bibin, vegerin ser gotûbêjan û vegerin ser nexşerêyeke rasteqîne ku hatiye pêşkêşkirin. Dibe ku ev yek xaleke giring be ku em behsa vê bikin ku Urdun û Wilayetên Yekgirtî beşdarî tê de kirine ji bo çareserkirinê li Swêdeyê. Di çarçoveya vê çareseriyê de dê lêpirsîn li gel wan bê kirin, alîkariyên mirovî dê hebin, piştre careke din pêkanîna saziyan li Swêdayê. Di nav vê yekê de jî hilbijartin li Swêdayê tê kirin ku pişka kursiyan dibe, her wiha li parêzgehên Bakurê Rojhilat jî. Heseke û Reqe jî? Belê, bêguman dê wan jî kursî hebe. Her ku rewş rê bide, ev kesên ku li vê parêzgehê ne jî dê bêne hilbijartin. Yanî piştî van 30 heyvan hilbijartin dê nekirin. Hilbijartinên taybet bo van her sê parêzgehan Heseke û Reqa û Swêda nayêne kirin. Heseke û Reqa û Swêda. Ez di vê baweriyê de me, dibe ku ev hilbijartin di her demekê de bêne kirin ku rewşa ewlekariyê rê bide wê yekê. Weke we jî amaje pê da. Lê ev sê meh jî dikarin bêne nûkirin heta ku digihîne danîna projedestûrekî hertemî. Piştre bigihîne hilbijartinekî rasteqîne. Bêguman ev yek jî girêdayî ye bi vegeriyana hejmarekî zêde ya Sûriyan bi encamdana serjimêriyekê. Me hêj bo nimûne ev hejmara kursiyan li ser bingeha serjimêriya herî dawî ya pêş şoreşê ye ku vedigere bo sala 2011 hatine hilbijartin. Dabeşkirin jî li ser bingeha van datayan bûye. Ji ber wê ez bawer im ku gelekî gav hene ku bi kêmanî eger îradeyek hebe, hêviyek hebe dikarim li ser van berdewam bin. Sebaret bi Kurdan û gotûbêjên di navbera hikûmetê û HSD'ê de, bila ji wan pêkdadanên emnî dest pê bikin ku di çend rojên borî de li Helebê li nava gerekên Kurdî çêbûyne. Sedema evan rûdawan çi bûye li navçeyê? Ya rast çi hûrgiliyek li cem min nîne. Lê heta ku em negihîjine çareseriyekî temam û giştî û hûr derbarî peywendiya navbera Hesedê û hikûmetê de, egera pevçûnê di navbera hin pêkhateyan de heye, weke ya ku li Şêx Meqsûd yan Eşrefiye li Helebê çêbû ku dikare berfireh bibe ji bo tevlîbûna aliyên din jî. Ev jî ne ev tişt e ku em dixwazin. Ji ber vê, ev tiştekî baş bû ku boye hander bo berdewamdan bi gotûbêjan, dema ku di navbera rêzdar Mezlûm Ebdî û rêzdar Serok bi navbênkariya Amerîka civînek hate kirin, ev jî bi nerîna me ev tişt e ku em hêviyê bo dixwazin bo cîbicîkirina rêkeftina ku di dehê Adara îsal de hate îmzekirin. Li ser vê bingehê ku xala serekiya vê rêkeftinê ev e ku Hesede biçe nava çarçoveya dewleta Sûriyê de ku avayeke ji hevbeşiyê be di rêvebirina navçe, saman û van navçeyan de. Bêguman, li pişt vana hin hûrgiliyên vê mijarê hene ku di dawiyê de ez bawer im ku ji aliyê pêkhateya Kurd ve girîngî bi wan tê dayîn ku rêyek ji wan rêyên ne navendî hebe lê bi awayekê Bi ser hemû Sûriyeyê de bê cîbicîkirin. Ez bawer im ku vekirinek li ser vê mijarê heye. Bêguman vê gotûbêjê pêdivî bi demê heye. Bi komîteyekê pispor û teknîkî heye. Lê xala hander ew e ku îradeyek ji aliyê her du aliyan ve heye ku hîç rêyeke din ji bilî gotûbêjan nîne. Temam. Baş. Encama wan gotûbêj û danûstandin û civînên ku li Dîmeşqê hatine encamdan di navbera birêz Mezlûm Ebdî û Ehmed Şerh û civîn û şanda kurdî de çi bû? Ma kanat النتيجة ما هي النتائج؟ Hûrgilî negihiştine min lê bi kêmanî daxuyaniyên navbênkariyê yên Emrîkayê Tom Barrack min bihîstine ku hate der û gotina nayab bi kar anî. Ev jî tiştek e. Hikûmetê çi gotî? Wekî birêz Tom Barrack fantastîk bû? Ya rastî min ji pêkhateya kurdî bihîstiye ku bi rêya hin hevalan ku li vir bûn hestekî wan ya baş hebû. Em hêvîdar in ku tiştekî hûr û nivîskî hebe ku bibe sedem ku prose berdewam be bi. awayekî ku careke din qutbûn çênebe ku bibe sedema derketina pirsgirikan. Ev, ev tiştê ku em hêviyê jê re dixwazin. Ji ber vê hestek heye ku derfetek jî heye ku divê ev rêkeftin bê cîbicîkirin. Ev jî di berjewendiya hemû aliyan de ye. Wane wekî hin welatên cîran, mebesta min Tirkiye ye. Tirkiye çi rol hebûye di vê rêkeftinê de? Tirkiye hemû derfetek çêkir bo wê yekê ku rêkeftin bê kirin. Tirkiye roleke pozîtîf hebûye bi vê yekê ku gihiştine curek ji lihevtêgihiştinê li gel Rêzdar Ocalan li ser proseya çekdanînê. Ev yek jî dibe ku bibe sedema proseyeke siyasî di nav Tirkiyê de. Ev e di çawa li ser Sûriyê bandorê ket? Gelek pozîtîf e. Ji ber ku ya rast pkk di nav HSD'ê de jî heye. Ez bawer im eger ev yek nemîne, Rêzdar Mezlûm Ebdî jî yek ji wan kesan e ku dixwaze bigihîje çareseriyê. Niha jî li gel vê arasteya herêmî bi giştî bo destberdan ji tundûtîjî, destberdan ji çekê. Ez bawer im ku ev tiştekî gelekî pozîtîv e. Wate mercên hikûmeta Sûriyê çi bûyne? Birêz Mezlûm Ebdî çi gotiye? Bo hikûmeta Sûriyê mijara sereke. Mebesta min piştî van guhartinan. Ya rastî ew e ku daxwaziya sereke ya hikûmeta Sûriyê ew e ku nikare çi çekekê li derveyî dewletê qebûl bike. Ji ber vê divê hêzên HSD'ê di nava artêşê de û hêzên ewlekariyê de cih bigirin. Ez bawer im nakokî di demekê de ew bû ku HSD'ê dixwast wekî yekîneyekî mezin bê nav de û yek bigirin nek wekî tak. Derbarî dewletê jî, dewlet dibêje niha me artêşeke nîştîmanî li ser bingeha bîr û baweriyekî nû çêkiriye. Ev jî pir giring e. Niha çi artêşeke rejîma berê ji bo me nemaye. Me ji HSD'ê re got werin weke tak werine nav de û beşdar bin. Lê em ê artêşekê çêkin. Ev artêş pêkhateya hin ji van grûpan bûn ku rejîma berê herifandin. Lê ew weke grûp nehatine nav de. Niha weke tak têne nav de. Proseya rahênan û bîrûbaweriya nû ji bo van tê kirin. Li ser bingeha parastina nîştîmanê hatiye avakirin. Ji ber vê, HSD jî divê li ser heman bingehê be û bê qebûl bike. Ev e mekanîzm. Tekîd. Bi temamî wisa ye. Derbarî rêvebirina asayîş û pirsgirikên din ên girêdayî bi nenavendiya îdarî, wana pêdivî bi gotûbêjekê giring heye. Xaleke din ku em dixwazin behsa vê bikin, Bakurê Rojhilatê Sûriyê tenê HSD nîne. Wate pêkhateyên din ên Kurdî tê de ne. Bêguman pêkhateya Erebî pêkhateyekî sereke ye wê derê, Mesîhî hene. Pêkhateya Mesîhî pêkhateyên din jî hene. HSD hêzekî serdest e. Hêza rewşa niha ya defakto ye. Ev hêz e ku bo demeke dirêj navçe rêve biriye. Ev jî dibe bê berçavgirtin. Lê bêguman xala destpêkê ya rêkeftina dîrokî ku di navbera Rêzdar Mezlûm Ebdî û Berêz Şer'e de di meha Adarê de çêbû. Boçî heta nû ke ev rêkeftin nehatiye cîbicîkirin? Yanî hin caran ev mijarana pêdivî bi çêkirina baweriyê heye. Pêwîst bû hin gav bêne avêtin ku vekişîna Hesedê ji hin xalan, radestkirina hin navçeyan bi dewleta Sûriyê jî tê de bû. Civînek hate kirin ku ez jî haydarî wê bûm. Gelek daxwaziyên Kurdî hebûn ku razîbûn li ser piraniya wan hate dan. Her wiha dewletê jî daxwazî hebûn weke mînak radestkirina hin navçeyan li Dêre Zorê bi îdareya hevbeş, rêvebirina deriyan û tiştên din. Ji ber wê bi nerîna min vê mijarê pêdivî bi hinekî lihevkirin û sazişa dualî heye heta ku bikarin baweriyê çêbikin û pêş ve biçin. Ya ku di çend rojên dawiyê de çêbûye ez bawer im pêngavekî gelekî giring e û divê avakirin li ser vê hebe. Metirsî heye ku ava ku çêbûy dubare bibîte ve? Ez hêvî dikim wisa nebe. Ez bawer im ku hemû aliyên Sûriyê ji şer westiyane û bêzar bûne û şer naxwazin. Ji aliyê hikûmetê ve em rastî wê yekê hatine ku li bajarên Perawan û li Swêdayê gelek tişt çêbûn. Tekez em naxwazin çi cure tundûtîjiyek li çi navçeyekî din dubare bibe. Bêguman, Mixabin em nikarin ku faktera Îsraîlê di mijara Swêdeyê de berçav negirin. Di nava pêkhateyekî Swêdeyê de kesekî tundrew hebû ku di nava boçûnên xwe de û ji aliyê Îsraîlê ve ev dihate handan û hate piştevanîkirin. Gotûbêj li gel Îsraîlê hene? Belê. Belê. Hîn li ser çi gotûbêjê dikin, behsa çi dikin? Bi zelalî ev yek ji van mijaran e ku li Sûriyê hatiye guhertin. Em bi zelalî diaxivin. Mijar li ser rêkeftinekî emnî ye. Rêkeftinekî emnî ku daxwazê ji Îsraîlê dike vegere bo van navçeyên ku piştî heştê Kanûna Yekim çûye van deveran. Belê. Her wiha li ser ragirtina binpêkariyên Îsraîlê di nava Sûriyê de, rawestandina piştevanîkirin ji hin aliyan bi taybet li Swêdayê, di hember de Îsraîlê hin dilgiraniyên taybetî hene ku em dikarin wan gotûbêj bikin. Li gorî zanyariyên min. Metirsiyên Îsraîlê çi ne? Îsraîl dibêje ku ew yekemcar ditirsin ji wê yekê ku hin grûpên ku ji ber lawaziya rejîma Dimişqê de vegerine ser sînor. Ji ber vê dilgiraniya vê ya sereke ya heftê Oktobrê ye ku naxwaze ev yek dubare bibe. Her wiha hin caran behsa hin tiştan dikin ku peywendî bi dema borî ya rêzdar Şer û serdema berê ya Desteya Tehrîr Şam ve heye ku dibêjin baweriyê bi wan nayînin. Lê ya rastî ew e ku Çi tiştek li hemberî Îsraîlê nehatiye destpêkirin. Îsraîlê bêhtir ji 1400 êrişan kiriye ser Sûriyê, bi bordumankirina her cihekê ku çek tê de bûye. Heta eger çek nehatibine bikaranîn jî ev borduman kiriye û her wiha çûye nav erda me û ev binpê kiriye. Hin caran rêxistina Human Rights Watchê ragihandiye ku ya ku Îsraîlê kiriye tawana şer e. Rê li ber cotkaran digire ku biçine ser erdên xwe li van navçeyan ku derbasî wan bûye. Çûye wan navçeyên ku bêçekkirî ne ku di rêkeftina sala 1974 ê de li ser rêkeftibûn. Ji ber vê em dixwazin vegerine ser vê yekê ku rewşê aram bikin, dilgiraniyên aliyê beramber nehêlin. Pêşkeftin di vê mijarê de hebûye, lê bi zelalî em serederiyê li gel hikûmeteke tundrew li gel Îsraîlê dikin. Gihîştin ber rêkeftineka bi lez li gel wan ne hêsan e. Lê bi kêmanî bi awayekî rasterast û bi alîkariya Amerîka, Em hewla wê yekê didin. Berpirsiyariyetiyeka mezin e. Bêguman. Swêda çêbû, eva ku li Helebê çêbû. Nûke jî danûstandin hene. Belê. Kurd, ewana çi divêt la merkeziya siyasî yan ya îdarî? Nakokî li ser çi ji va ye? Ez wê yekê fêm dikim ku Kurd asta herî mezin ya nenavendiyê dixwaze. Weke mînak behsa federaletiyê hatiye kirin. Ya rast ji aliyê HSDê nehatiye pêşkêşkirin. Lê ji bo aliyê Encûmena Nîştimanî ya Kurd van pêşkêş kiribû di demekî de ku hevpeyman bûn di nava opozisyonê de. We qebûl nekir. Nexêr. Hizra serekî wateya nanavendî rûberekî berfireh e ku dikare hin desthilatan li hin cihan bide heta ku digihîje konfederaliyê di barekî gelek berfireh de. Federaliyet modelek e ku em wisa dibînin ku li Sûriyê, weke mînak dema ku federaliyet li Iraqê hate cîbicîkirin, lojîkek hebû ku li ser vêkê hatibû avakirin ku herêmek heye piraniya wê Kurd e, hebûnekî mezin ya dîrokî heye, di salên hefteyê de soz hebûn ku otonomiyê bidin vê herêmê, ji ber vê tevahiya pêkhateyan piştevaniya federaliyê kir. Li Sûriyê em dikarin sîstemeke nenavendiya îdarî çêbikin ku ez dizanim piraniya pêkhateyan Kurd dixwazin weke pêkhateyekî serekî ya gelê Sûriyê îtiraf bi wan bê kirin, mafê çandî dixwazin, ziman dixwazin, bêguman ji bilî mafên siyasî û welatîbûna yeksan û dewleta yasayê. Eger em van mijaran cîbicî bikin, dibe ku behsa vê yekê bê kirin ku çi rûberek dikare bo hemû navçeyên Sûriyê bê terxankirin. Wate di navçeyê de reng e pêwîst be ku asayîşa navxwe be, girêdayî be bi perwerdeyê, bi tenduristî, hemû van mijaran ve li xwe bigire. Hilbijartina nûnerên her parêzgehekê li ser asta bajêrvaniyan û li ser asta parêzgehê. Ev hemû ev tişt in ku vekirinek di van de heye. Di dema borî de jî û bi liberçavgirtina vê yekê ku Sûriya di dema şer de perçe bibû, ev taqîkirina îdareya xwecihî û encûmenên xwecihî hebûn. Dibe ku sûd ji wan bê wergirtin. Aya ezmûna îdareya xweser serkeftî bû? Îtirafê pê dikem? Bi rastî aliyên baş hebûn tê de, lê bi zelalî ez bêjim tiştekî gelek nimûneyî nebû. Hindek aliyên Kurd hebûn ku hin caran nerazîbûn nîşan didan derbarê karê siyasî ku derfet nedihate wan karê xwe bikin. Her wiha gelek pêkhateyên Erebî hebûn ku nerazî bûn. Ya ku çêbû ew e ku ezmûna Hesedê gelek şer'iyetên rastî wernegirtin ji ber ku beşek bû ji şerê dijî DAIŞ'ê, dijî terorê û ev piştîvaniya ku ji Amerîka wergirtibû. Temam. Nuha hînê îtirafê pê dikin? Em îtirafê pê bikin? Îdareya Xweser. Va em gotûbêjê li gel wan dikin. Tekez. Yanî de wisa mînît mebesta min ew e ku xwe. Ya rast, ew derfeteke ji bo danûstandinê. Ez nikarim bêjim dê bi vî avayî bimîne yan na. Yan geşe biket? Bêguman, di warê dîmografî ve navçeya Bakur Rojhilat gelekî firepêkhate ye, gelekî giringî tê de ye. Li hin cihan piraniya wan Kurd in. Gelek asayî ye eger di gelek mijaran de desthilata nenavendî bidin wan, sîstema wan ya perwerdeyê, ziman û gelek tiştên din bêne hilbijartin. Lê her wiha hebûna Ereb û tevlîbûna wan gelek zehmet e weke mînak xwedmuxtariyekî temam bi navçeyekî bi wî avayî bidî. Her wiha li ser mijara vê yekê ku ev navçe beşek ji neft û erdên çandiniyê li xwe digire, evana vedigerin bo hemû Sûriyê. Çawa dê ev dahat bêne dabeşkirin? Ev yek ji van berbestan e ku niha li Iraqê ve heye we nekarine çareseriyekê bo bibînin. Na, na, em gihiştîne. Li dûmahîkê em gihiştîne. Di devî de nêzîk bûn, nêzîk bûne, belê. Baş. Lê demê dixwaze. Bila behsa Herêma Kurdistanê bike. Ev e yekem car e serdana Herêma Kurdistanê dikey kak Necîb, bibûre birêz Necîb. Yekem car e serdana Kurdistanê dikey? Belê. Kurdistana çawa ye li gel serkirdayetiya Kurdan hîn kombûyne? Min her dem peywendiyekî baş li gel hevkarên xwe li Encûmena Nîştîmaniya Kurdî de hebûye. Çend caran ez hatime vexwendin, lê rewşê rê nedida. Ez gelekî ecêbgirtî me bi van pêşkeftinan ku ez li vê herêmê dibînim. Ez bawer im ku rola îdareya Herêma Kurdistanê di gelekî waran de pozîtîf bûye. Ez bawer im ku helwêstekî wan ya mirovî ya baş li hemberî Sûriyan hebû li vir. Ev jî cihê rêzgirtinê ye. Her wiha karîne peywendiyekî baş li gel welatên cîran çêkin. Tevahiya wana derfetê didin wan bo wê yekê ku peywendiyekî baş ya guncaw li gel wan bê avakirin. Ez dizanim ku rêzdar Serokê Herêmê li rex hin civînên fermî de li gel serokê me jî civiyaye. Em hêvî dikin ku ev civînên nû zêde bibin. Derfeta alîkariya mezin heye. Derfetek ku bi awayekî pozîtîf ji bo her du aliyan vedigere. Gelek spas bo vê derfetê. Gelek spas. Gelek spas birêz Necîb Xedwan ku rawêjkarê Wezîrê Dervê Sûriyê ye mêvanê me bû.